Riveberi AK Parti Diyarbakır Zeki Akkoç Diyarbakır meyvani mine Slavuriz Botekeki Zeki Kek Zeki proseye despedi ki yan despê kiriye li Türkiye. Bele projeyek despedi ki وکی وجی گو دبک دمک پر هندک بریانا دست بکر بش. اویا جبونا ترکیه و جبونا روجلاتا ناوین حتی امکارم ببین انسانی که آلیکار دموکراسی و ما به مروفا به کش ویا دست گره دست بدن ویا. وکی به بیرامه جویا 10-12 سال بری دیسا پیواجوک آوا دست بکر رجب طایب اردوغان و پارتیا خو پیشکشیا وی شکر لبله شرط و مرج ترکیه و روی لگورا چاره سرکرنا وی مسئله demek ki hazır ne? İnsanek emperli karşı dağıtın. Rahne dikirin, iro evci daha fahm kirin ki ev mesele gere hal bebe. Dve dere de jî em tiştek kabul bikin. Recep Tayyip Erdoğan'ın partiya xwe 22 sal vî welatê idare dikin. Bi herêmê, bi Tirkiye û bi şertê dunyayê gişî pir hindik zanin. Di nav vî pratikê de mane. Belê. Ana van defetana daha başin. Daha rintê fehm Kek Zeki ez dixwazim vê yekê jî bizanibim. Kekê Zeki dixwazim vê yekê jî bizanibim. Gelo ev prose ji bo çareserkirina pirsa Öcalan û PKK'ye yan jî pirsa çareseriya pirsa Kurd bixwe ye? Evya Vakta ki jibona mesela Öcalan û PKK bi tu karik ve devletê reştune. Tu karik ve nabiye Kurda jî. Çünkü Öcalan şahıs ki PKK parti ki îro hene sibê tunun. Tiştê daimî ji vî welatê lazim e. Tiştê daimî ki kara wî ji me gişar hebe çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Ek îro Tirkiye idare dikin jî bir hindik bi van mesela zanin tê derbas bûne. A Öcalan û PKK tenê bi îro wek hel bûbû li ortê hebe jî sibê dîsa aynı mesele dest pê dike. Çünkü hereketa Kurd, tevgera Kurd li hevatina wî herba wî çûn û hatin tu carî nesekiniye 29 carî ev mesele dest pê dike derûtê ne bi PKK dest pê kirî ne jî wê bi PKK bixede. Ji wê hawayê herkes mecbûr e vî piskirêkê her Birêz Akkoç yani niha PKK mesela Birêz Akkoç ger PKK çek deynê şahıs aracın amaç gaye ger PKK çek deynê Kekê Zeki atmosfer baştır dibe ji bo çareseriya pirsa Kurd fikratê çi ye? Ana tahmin dikim eser navê PKK nikarim tu tiştek girîng bibim fakat riya aqil û mantık ev PKK jî li gora xwe wê teminatik bixwaze yani danî tê çi bike tê çi gavê bavê jî ew jî benden gava be muheqqeq ama wekîk ana devlet jî dibe riya vê artık ji vê saetê şûn da di çekdanîna PKK derbas dibe ama PKK jî şertê wî çi be ew ya bibêje niyeta baş rastî û durustî ji her tiştê mühîmtir e di her du aliya da jî rastî lazim e ne were bi kesik ji vî meselê bi kar bi menfiet dernakeve kar hebe ji me gişarayê zirar hebe ji me gişar Belê
کێکی زەکی هەروەها دخوازم بزانم نها bi daxuyaniya Dewlet Bahçeli. Yekser piştî wê Zafer Partîsî daxuyanî li dijî da ez tere bêjim yek ji CHP Serokê Şaredariya Ankarayê Mansûr Yewaş li dijî qise kir. Yani dengên wisa derkevin. Gelo ev pêvajo û tesîr lê dibe çawa fikir dike? Tut tesir lê nabe. Mesela em Zafer Özdağ'da dest pê. Zafer Özdağ nijaperestlik Türkiye'yi. Ew dibe belkî Bahçeli jî wexta bêrê bibe werin viya çareser bikin, hinkek jê bixeyidin ber bi partiya min de bê. Ben de van düşünce, van fikrê pîs ketine vana. Tuş êwek Zafer Özdağ av ne pê sar dibe ne xera dibe. Ew hinkê wek doğu perîn çekin. Tabii ولاtik nüfusa 85-90 milyon bi, insanı eva jî tê de hebin. Kitle mezin ji me re lazim e. Yani dibik di nav CHP de jî hinkê ulusalcî hebin. Serê xwe rakin wê qebûl mebûl nekin, wana tu pere nakin, kes go nadiwan. Ne ber tiştekî wana. Kekê zekî ev yek tê wê wateyê ku nêzik em hevdîtineke ku di nav bêhna malbata Öcalan û Öcalan de yan jî Dem Partî û Öcalan de yan jî hin şandên din ji hikûmetê û Öcalan de diraya giştî de bibihîzin? Tu bawer bikî ser şertê Türkiye'de bim. Di vî durumê, di vî weziyetê tu kesek nikare kesê bixapîne. Milleta Kurd polîtîze bûye. Gundê wî hatine şewitandin, însan koçber bûne, bi hezara însan orta kuça hatine kuştin. Vana giş bedelin vî milletê dayî, bedel. Ji wê awayî mesele sadece ji malbata Öcalan şexsê wî ji derketê. Kî xeta bike, gavê, xwar, bavê ew ê zirar bike. Vallahi ev ya ji bo devletê jî em karin bibin, ji bo şaxisa jî bin, ji bo PKK, ji bo malbata. İjarê herkes aqilê xwe serê xwe top bike, menfaeta vî welatî vî milletê, heta a devletê çawa tê dayî herkes li gora wî gavê xwe bavê ê netîcekî baş bigire. Kes nevêre daha xeta bike, ya baş meriv zanibe. Ev millet nayê xapandinê. Niha kekê zekîlber çavaye yani îro jî diyar bû. Dewlet Bahçeli ew bangewazî kir. Recep Tayyip Serokkomar, Recep Tayyip Erdoğan piştgirî de Dem Partî jî piştgirî da vê yekê. Yani li gora bahveriya te prose niha awayekî baştir dê birêve biçe ji ber ku binema tesîr yani temelekî wê berferehtir çêbûye? Wê daha baştir çê bibe. Yani berxwedanek dem dike, van şerta wexta bê ortê, tawûrek rast û durist daneyne, daha rayekî ji vî milletê bixwasin, destekek bixwasin namîne. Sebeba wî namînin ortê. Ji ber wî gava dişî min got. Tu kesek nikare daha xeta bike. Çavê milletê vebûyî, millet zanin ji ku hatî ku, kara wî çi, zerara wî çi, yani tiştek vicdanî û însanî jî. Ev mesela Kurd, îro meselak vicdanî jî, meselak însanetî. Em ê giş bi kar derkevin ji vê derê. Kes nikare li vê derê xeta bike. Vîya em giş bawer bikin. Belê, gelek spas bo te rêveberê AK Partî ji Diyarbekirê, Zekî Akkoç ji Diyarbekirê li gel me.